Ev der li welatê Serhedê bajarê Çewlikê gundê Çilkaniyê ye. Gundê Çilkaniyê îro bi xem e. Ji ber ev gund îro lehengekî xwe wenda kiriye. Ev gund gundê fermandarê pêşmergeyê şehîd gundê Seîd Çurukkaya ango Doktor Silêman e. Doktor Silêman heta 20 salî xwe jî li vê gundê bû û dûv re wek teyrekî baz firiya û çû. Îro gundiyên wî bi saloxa şehîdbûna wî hem dil bi xem her wisa jî serbilind in. Mano pê hesê merdê ma qijêra ma şinasinin, dewîj ma, cîron ma. Said arkadaş mı ma epey piya mend. Ma inkê zaf üzülmüş bî ma dewıcı bino ma akraba yo binone. Zaf başarılı yo öğrenci. Yo yo soruyu me'lem vede me'lem nizonên. Vede te ra soru ça ra hê vece me te. Zaf cesur yo çîtê bi vatî eşir Kürdistan. Savaş biya savaş vatî tawê ma xi niqedênen. Birayê wî yê Sadiq Çurukkaya çar sal ji şehîd piçûktir e û ew dibêje birayê me şehîd ketiye, em îro bi vê yekê serbilind in. Ew ji bo mala me jî, ji bo Kurdistanê jî nirxekî mezin bû. Me bihîst rastî yanî hem ji bo malbatê me, hem ji bo gundê me, hem ji bo Kurdistanê yek deyerê mezin bû. Yek stratejîst bû. Yanî awa meriv bû kî 10 sal piştê çi dibe zana bû çi bû. Heft birayên Doktor Silêman hebûn. Bi şehîdbûna birayên wî yê Umer û Hesen pênc bira man û ew jî gihêşte asta şehadetê, niha çar bira mane. Yek ji wan jî Mehmûd e. Mehmûd jî piştê saloxa birayê xwe stand hate gund û ew behsa Doktor Silêman ji me re dike. Başarılıydı. Köyde çalışırdı. Yani böyle ben gideyim gezeyim işte. Saîd gelek serkeftî bû. Her wisa mirovekî çalak bû. Em bi hev re diçûn paletiyê. Wî tu car xwe ji karê giran nedalî. Daîma planên sazkirinê dikir. Ew birayê min bû. Lê şehîdê Kurdistanê ye. Doktor Silêman bi navekê xwe yê din Seîd Çurukkaya di şerê azadiya Musulê de di 26ê mehê de di encama teqîna mayînekî çandî de bi giranî birîndar bû û ew bi balafira ambulans veguhestin Almanya û piştê çar rojan saloxa şehadeta wî hat. Mehdê Mutlu Rûdaw, gundê Çilkaniyê, Çewlik.